د درێژاهیا دیرۆکێدا و حەتانەها gelek malbatên Kurd ên ku xwedûrî deshilatê û dewletê kirine, xwe ji pêşengtî û serokatiya sexte parastine, bi bandor bûne û di bîra civakê de cihgirtine. Malbata Gulo ku di oxira doza Kurd de bêsînor fedekarî nîşandan, bi sekna xwe ya welatparêziyê û israra xwe ya têkoşînê, bûne mînak di civaka Kurdistanê de. Malbata Gulo ku li bajarê Qamişlo bi cih dibe, di salên dirêj ên tijî têkoşîn de pazdeh keç û xortên xwe li çiyayên Kurdistan û xaka Rojava fedayî doza Kurd kirine. Herî dawî nehê mijdara 2021 ji wê malbatê Apê Yusuf Gulo di encama êrîşa hewayî ya dewleta Tirka dagirker de tevî du neviyên xwe Mezlûm û Mihemed Gulo li taxa Hilêliyê gihîştin asta şehadetê. Bavê Yusuf Gulo Mihemed İbrahîm ji ber zilma dewleta Tirk ji gundekî Nisêbîniyê Bakur berê xwe da bû Rojavayê Kurdistanê. Apê Yusuf Gulo jî serkêşiya welatparêziyê ji bavê xwe wergirt. Beriya naskirina tevgera azadiyê beşdarî xebatên Partiya Komünîst bû. Piştre tev li xebatên Partiya Demokratîk bû. Piştî wê jî dibe berpirsê Komîteya Şaxiya Partiya li Qamişlo. Apê Yusuf di destpêka salên 1960 de xwest di nava xebatên Partiya Demokrat a Kurdistanê pedekê de cih bigire lê ji ber kiryarên partiyê beşdar nabe. Sala 1966 li mala Apê Yusuf konferansek tê larxistin û Partiya Çep li Sûriyê tê avakirin. Apê Yusuf tevî endamê malbata xwe di nava tevgerê de cih digire. 4 sal piştî destpêkirina şerê çekdarî pêngava pazdê tebaxa 1984 kurê Apê Yusuf Nureddîn Gulo ku bavê 4 zarokan bû, sala 1988 tev li nava refêngerî layên azadiyên Kurdistanê bû. Piştî têkoşîna 3 salan gihîşt asta şehadetê. Sala 2023 Apê Yusuf tevî hin kesên din Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD avakir. Di şoreşa 19 tîrmehê de jî ji kesên yekemîn ku Komîteya li hevanînê avakir. Civak û pêkhateyên herêmê nîzî hevkir û wekî afrînerê aştiyê hat binavkirin. Apê Yusufiyê xwedî gotina heta avakirina welatekî azad, em çiqasî fedekarî û têkoşînê bikin jî têrê nake. Xwedî li gotina xwe derket û heta şehadeta xwe pêşengtî kir.